Merheba temaşevanên me yên hêja em bi bernameya Çi Dibêje li pêşberî we ne. Mijara me ya vê hefteyê jin in. Gelo jin di qada xebatê de bi zehmetiyên çawa re rû bi rû dimînin û li hemberî vana bi çawayî li ber xwe didin? Kerem kin em bi hev re bipirsin, bi hev re guhdarî bikin. Merheba. Merheba. Gelo hûn dixebitin li cihekî? Erê. Li ku derê dixebitin? Zimanê xwe. Ziman, di qada ziman de hûn dixebitin? Erê. Belê hûn dema dixebitin gelo hûn qet bi dijwariyan re rû bi rû dimînin? Yanî em bêjin an jî jinên ku li derve dixebitin û bi dijwariyan re, zehmetiyan re rû bi rû dimînin hûn dibînin? Erê. Zehmet e hem malê em ew dikin hem malê ew dikin hem derva em ew dikin hem îradeya xwe em ew dikin. Em nikarin ew bikin, ekonomî me pir ew e. Em nikarin tişkî mese bistinin ew in. Malê îdare em zor dikin. Hevalê min emeklî ye, emeklî biliyor hûn zanin. Em sixintî yaşamış dibin. Ama çiqaskî sixintî em yaşamış ki ewxa em jin olarak em xort dibin. Çunkî destê xwe dikin cêba xwe pere tune ye. Jin mecbûr e aliyê me jin e. Jin îradeya xwe, onorê xwe, kimlîgê xwe, malê xwe ew dike, emek dide. Emekê jina meriv nikare ew bike. Zaten emekê jina serok rê me vekiriye. Rê vê rê jî jin heyranê rê nin. Em çiqa bedel dane, çiqas em ew dane dîsa rê xwe em ber nedane. Pergala mêrane jî zehmetê dernaxe holê ji bo jinan. Na mêrî em ew kirine. Mêrîk ev ew kirine yanî. Tu dibêjî êdî bandora xwe nîşan nade. Na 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 ez ne zewicim ne qîza qîz bûm ew xwe dîm ne zewicim dîm ez heta êvarî em xebat dikin. Îrade onurê me ye. Serok serokê me ye, serokê jina ye, jin derî vekiriye, serok vekiriye, ne mêrê me, ne bavê me, ne dîra ewê me rê me ve nekir, sane serok, bijî serok Apo. Merheba. Merheba. Gelo li gor we jin dema ku dixebitin qet zehmetiyê dikişînin? Ji xwe jin gelek zehmetiyê dibînin li malê bi, li kolana bi, li xebatê bi. Jin keda jinê di ortê de nexwe çiqas jî kar û xebat bikin qarşî ku digirin heqaret jî dibînin. Çima wisa ye? Yanî çima keda jinan nayê xuyakirin? Çima ew hêza wan nayê nasîn? Nizanim bi salan in dibê jin jiyan azadî ê mixafil jin jiyan azadî tiştekî tune ne li malê ne li kolanê ne li milê xebatê tim keda jinê hindik dibînin û halbikî jin nebe jiyan tune ye. Evê ku jiyanê xweş dike jiyanê li ser ninga digire jin in dayik in li zarokê xwe li mala xwe li aliyê xebatê Ji dayikê me yê ku derin mesela baxça de dixebitin, bostana de tînin, ê ku şixwatên dikana de dixebitin, ê ku derin mala paqij dikin. Yanî bi her milê de li ev ê ji mêra re alîkarî dibin ama keda jinê dîsa jî nayê xuyakirin. Yanî jin pir dihençiqe em dibêjin jiyan azadî lê bixwe em ê dîsa bêjin jiyan azadî heya em ê jinê azad bikin ê wele jin nabe azad jin pir dihençiqe xebata jinê nayê xuyakirin. Belê we behsa jiyana gund kir, xebatên gund kir, yên bajaran kir. Em dema ku berê xwe didin di bajaran de mînak jin dema ku dixebitin di nav wan dikanan de ji aliyê patronên xwe ve, ji aliyê muşteriyan ve bi tacîzê re rû bi rû dimînin, bi gotinên nexweş re rû bi rû dimînin. Divê li hemberî veya seknekî çawa bê nîşandan? Divê ev ya em xwedî derkevin, em ê esnafa ziyaret bikin. Hevalê me yê jinê ku di dikana de dixebitin, li kolana de patron yanî divê em patron ama tiştekî patron jî hene, patron jî hene. Ama însanê nebaş jî tacîz dibînin, gotinên nebaş jî dibînin, bi her bi pêvê xwe bimînin jinê tacîz dikin. Jinekî serbest nikane di kuçekî re derbas bibe. Yekî jinekî ew bi Yanî gotinê nexweş me em vana me pir dî û pir bala me jî dikişîne me wara xeber dayî jî dîsa jî me digot ki em xwediyê jinê derkevin. Em xwediyê ciwanên xwe derkevin. Yanî jin ne tiştekî hêsan e. Jin jinekî pîroz e gere em xwediyê jinê xwe ciwanên xwe derkevin li tacîz nebin gotinê hem li malê hem li kolana hem li xebata kes van jina yanî ne ku her tişt lêdan nine cana lêdan ji gotina daha çêtir e bi gorê min lê mixafil gotinê ne baş tacîz jî dibînin gotinê ne baş dibêjin ji wan re. Belê herî dawî mînak em bêjin di cihekî de dema ku jin û mêrekî dixebitê karê wê mêrê weke tiştekê pîroz tê dîtin, pir qîmet tê dayîn jê re. Lê dema jin wê karê dike weke ku tiştekê tewş e, weke ku tiştekê bêqîmet e nêzî wî dibin. Ji ber çi wisa ye? Yanî heman kar e, heman ked e lê yê mêrî tê pîrozkirin yê jinê jî tê biçûkkirin. Ev ya jî Çawa ji te bilê ev ya jî zîhniyetek qirêj yanî zîhniyeta berê ew wan demê ew hebûn paşa maşa hebûn ji wira tê mixavil wê zîhniyetê em dikin nakin ji holê ranabe. Ema nizanin kî jin wele keda jinê ji amêr daha zêdetir e. Gavek jin û mêr bi hev re derin kolanê dixebitin tên malê ew ê herin xwe dirêj ki îstirahet bigire jinê malê paqij ki ê xwarin çêkil zarok mêzê ki cil Ê bêle çay bîne hele qehwê bîne ê lê hema rev bi hev re vê karê bikin. Yanî nizanim. Em ê heya karin bine em ê li seba jina em ê li kolana bine em ê dengê xwe bilind bikin bira jin bira da jinê me da dayikê me bira nehencikin hem di kolana de milê xebatê de milê malê de bira bi hev re kar û xebat dibi bira bi hev re bi çikî jiyanekî hevpar e. Em gere her karê xwe jî û jiyana xwe jî em jinekî bi gora dilê min em jin zêdê mêr bibînin. Jin çimkî jinekî pîroz e her tişt ji jin tê. Yanî dibêjin ya dua. Jin jî em bêjin wiya ye zêdekirin zarok tîne ew jiyanê qelebalix dike. Mêrekî kani vana bike. Tişt her tişt bi Dest û pêçiyê jinê çêdibe û qîmeta jinê jî tune. Îşala îro pê re em ê dengê xwe bilin li kolana, li baxçe û bax bostana, li her derê em ê dengê xwe bilind bikin. Em bên jinê me pîroz in, jin jiyan azadî ye kî jinê heyekî azad bibe. Belê gelek spas Maliyava. Ê te jî spas xwe spas xweş o. Merhaba. Merhaba. Gelo li gor te jin dema ku dixebitin qet zehmetiyên dikişînin, zilmê dikişînin? Wala zehmetiyê dikişînin yanê zilmê zî dikişînin. Lak yanê jin diçin Tenê derva dişuxile, diçin malê dişuxilin, zilmê dibînin, perekî hindik dibînin, digirin, têne kuştinê. Zaten jin jinê re nake tev mêr dike. Ewa xwe pir üstün digirin. A dibe qenê ewa jina de xwe pir üstün digirin. Jina dixin. Divê jin çi bikin mesela? Erê jin bi şîdetê re rû bi rû dimînin, dema dixebitin bi zexta mêran re rû bi rû dimînin. Jin divê çi bikin? Gerek hoş nebin, gerek anê qarşılığê bidin wan. Erê. Demê dê me jî êdî bitirsin cihê xwe bisekinin. İşte. İşte ama hani jin zî ditirsina ji mêr re. O yüzden ne yox nakin. Ama gerek jî em tev bi hev re em bîr bibin se em ê xwe li ser wan bigirin. Tu qet lûyê wisa bi van zilman re rû bi rû dimînî an jî em bêjin dema mêr tên te wisa aciz dikin? Hanê mesela ez rê de diçim em ji ber wan em nikarin tiştek li xwe kin. Biraz hanê piçikî milê me li xwanê dike ewa teva wa li meriva vêze dikanê. Em piçikî em rê de diçin ew ji wê cîkî dibe ew tiştek ji wê de dibêje. Em diranê nikarin derkevin derva ji ber wan. Ji ber te çima wisa ye yanî ji cesaretê ji çi digirin? Mesela heya ene bir sürü jin hatine kuştinê. İşte wî çaxê mesela bir êgê kirine zî tevena li derva digerin. İşte ena ew li hondir de mana ve idam cezası bibanasa ena yek nika min tirsana tiştek bikirana. Ama işte tiştek nabe diye millet ji xwe wana dikuje û li derva digere. Vêca wek jineke ciwan tu dema bi van zextan re rû bi rû dimînî, bi van zilman re rû bi rû dimînî. Te gotiye ez dema dimeşim carna ji lûyê gotin kî tê, ji lûyê gotin kî tê. Tu çi dikî? Wala ez ji we re rafê wan dibêjim. Ew bik hanê wan kirine ji we re gerek cezakî bidin hanê ard bütün mêrek bikina ê bitirsin werin ser xwe. Wê demê gelek spas mala te be. Merheba. Merheba. Nav xêrê de bî gelek spas. Gelo xwediyê vê dikanê hûn in? Ez. Çend sal e vê dikanê wisa bi rê ve dibin? 11 sal. Dest Hevalên jin yên ku li ber wan xebitîn qet hebûn yanî ji bo alîkariya we bike qet hatin ba we? Eleman olarak wisa e çawa? Ez bi xwe mitehendade bo çend sal e mesela ez bavê min ez 15 salên bavê min kir berdê lê min tehdayê bi xwe ji aîla xwe tê min ji zilmê ji bavê xwe dê ez hêna jî dibînim. Ez hêna jî mesela binê zilmê de me. Ez bi xwe mesela ez bavê min 15 salî min kir berdêlê Me bi hev nekir, ez boşamîş bûm. Aîla min qebûl nekir, mesela ez ji vir dera min qebûl nekir, tev sê heft zarokê xwe min girt, ez derketim Surgunê, ez çûm Cizîrê. Pênc sala ez Cizîrê mam. Min lê derê cilî bergê kurdî dikir, ez dîsa ji vê derê mesela ez derketim ez hatim li va dera. Ez ji ber zilmê ez mesela çûm Cizîrê, ji ber zilma aîla xwe. Ez ana hatime li va dera, za aîla min li min sahîb dernekete. Vî îşê zî min xilas nedikirin. Du zarokê min diçû unîversîtê. Min ji ber mesela ji ber ge aîla min li min sahîb dernekete ez ji min îro ez mêrkekî emrî 66 e ê min zî az ketim çilê ez ji ber zilmê mesela ji ber bêxwedîtî ji ber bêkesî ji ber ge aîlê xwe li min nekir xwedê ez çûm mêrkî ya şitê re zewicîm. Zilm ser jina pir e. Li ser min bi xwe ziya ye. Mesela qîza xwişka min bi xwe mêrî wî kuşte. Qîza xwişka min bi xwe li va alva dera li baxlera da li wî kate kuştinê. Ez ji ber ge çû dişixulyan. Wî got ez dişixulim mêrî wî nehişte. Seyz wî rat derdikeve dera li ber derî de beraz nava serê wî da wî kuşt. Ez bi xwe zêda zêde binê zilmê de me. Zilma ser me naxede wele. Mesela ez dişixulim zî ez dişixulim zî lê dîsa zêd binê zulmê de me. A îro mesela ez naxwazim ez serê xwe bigirim ez ji ber aîla xwe serê xwe digirim. Mesela pêlên bi vî qaydê ve bavê min tê dibê çima pêlê te vî qaydê ye. Bi her awayî zextê li jinan dikin. Zulm ser me ye. Wala. Zulma ser me naqede. Mesela îro qîza xwe daye mala birê xwe birê min bê çima tu serê wî nagirî. Zulm naqede ki wala em heyata ge em dixwaze em yaşamış bin em yê heyatê yaşamış nabe. Heyata ge aîla me ji me re ew dike em yê heyatê yaşamış dibin. Yê ku zulmê dike her tim mêr in. Yanî mesela we got qîza xalt qîza xaltiyan bû we got. Qîza xwişka we mesela ji aliyê hevjînê xwe ve tê qetilkirin. An jî mesela we Keça xwe zewicandiye, ca jî xalê wî dibêje we çima serî wî negirt. An jî yê ku zilmê li we kir mesela hevjînê we bû, bavê we bû her tim mêr e. Di cihê kar de jî her tim wisa ye. Divê jin çi bikin mesela li hemberî vê yekê? Li hemberî zexta di cihê kar de yê malbatê de. Ji zina re. Min got destê dewletê de dewlet tişkî nake ji me re. Mesela torna xalê min bi xwe hate kuştin Gulserem belkî kete Ewropa birliğê zî ew Guldunya hebû li Îstanbulê te yaz kuştin her du ji bo wan ji het mesela hatin gihiştin Diyarbekir xwe de li Amedê li Bağlara de hate kuştinê ji bo nê Gulserenê re Guldunya re mesela însan heqlarê ketin ew kî ka çi kirin tişkî nekirin. Ama her ro têne kuştin mesela dibê dibê jin jin kadın hakları kadın hakları kadın hakları tişkitine îro digire sibe berdide. İşte divê jin çi bike? Mesela dewlet îro gelek tiştan qebûl nake. Dewlet îro ji bo jinan heya vê em bêjin vê warê, vê cihê, vê welatê kiriye weke zindanê. Xwe li jinan nake Xwedê. Destê jinan nagirin. Ama jin bixwazin dikarin her tişt bikin. Yanî îro gelek jin hene mesela ji bilî dewletê, ji bilî partiyan ez dibêjim. Îro destê jinan negirê. Gava gelira te tine be. Tê çawa ew tê îş mesela çawa tê meslek sahibê? Ez ê destê xwe dirêjî te bikim, tu yê destê xwe dirêjî min bikin. Demekê divê jin jî bibin yek ne wisa? Ez dibêm ke eger dirûma min hebana min ê du qadin dernegî min ê vekirana min ê temama ez temama bimama alîkar. Ema îşte dirûm tune tişkî dest min de tune. E wele. Wê demê ez pirsa xwe ca jî bipirsim. Jin divê çi bikin? Wala jin divê her kes ji aliyê xwe de mesela alîkariya hev bike. Gelekî spas dikim maliya we qewet be ji we re. Spas dikim ser çawa. qewet be. Belê tu çend sal e li vir dixebitî? Mekî. Tu çend sal e tu pir ji wan xuya dikî? Wele ez 17 yaşında me. Tu cara ewil li vir xebitî te dest bi kar kir? Na, bû sê cara dişixulim. Qet mêr hene cihê ku tu dixebitî? Na, li vira mêr tune ye. Cihên berê de? Li wêrê hebûye. Herê li wêrê hebûye. Te qet ji aliyê wan ve zehmetiyê dikişandin? Yanî ne hebû ne tune bû yanî îdare bû. Niha tu li vir dixebitî te got li vir mêr tune ne. Lê mesela gelek jin hene cihên ku mêr tê de hene li wê dixebitin. Veya memûr be jî li cihekê taybet be jî her tim wisa ye. Wisa jin û mêr bi hev re dixebitin û ev mêr wisa teedayî li jinan dikin. Li gor te çima wisa ye? Mêr ji xwe xwe tişkî dike. Her dibê em ji qîzika dameztirin. Gelek spas dikim mala te ava. Merheba qewet be. Vê hûn li vir çi karî dikin gelo? Bira boy daweta em abiye didin kirê. Erê em salik vî karî dikin. Boy daweta tên kirê dikin vira. Tu tenê li vir dinêrî? Na ez û xwişka min a mezin em her du li vira dinerin. Dikana bavê min e. Vay salik em ketine vî îşî. De îşallah îş zaten zor in. Narin. Çima zor in? Yanê vay du sê hefteyê îş nabin. Erê. Belê niha tu bi xwişka xwe re li vir dixebitî û dikan jî dikanê we ye ji xwe. Erê. Vêce gelek jin hene li derve di dikanên mirovên xerîb de dişuxulê û gelek zehmetiyan jî dikişînin. Erê. Li gor te ew mesela zehmetiyên bi çawayî re rû bi rû dimînin ew jin? Ya mesela Dikana mere bi mere rehet i, mere kîjan saetê were veke, mere çî bike wana mere rehet i. Mesela tu cem yekî din bişoxile basqî ser mere heye, mere nikane. Zor e. Dema tu bi mêrek bifikire tu niha bi mêrekî re dixebitî. Dê te xwe çawa hîs bikirana? Wala mere nerehet yanî. Çima ew nerehetî çima çêdibe li gor te? Ya de însan rehat însan rehet nikarûne. Rehet nikan xwe re tişta bike. Yanî mere tenê bi mere rehet e. Xwişka min tenê ye. Em her du tên ew zaten ew zewjandî ye. Sê gedê wê heye. O yüzden ez jî alî wê dikim vira. Pekî mesela em bêjin me gotiye gelek jin hene di dikanê mirovên xerîb de dixebitê dişoxilê. Ew qas ket didin, ew qas emek didin, ew qas dişoxilin lê ca jî pereyekî pir kêm digirin. Ji ber ku em bêjin yên ku vê karê didin keda jinan li ber çavê wan bêqîmet e. Pereyekî pir kêm didin. Ji ber çi wisa ye li gor te? Mesela jin mesela xwişka ma mezin zewcandî zaten. Em tên vira saet dora hefta wan em derin malê hîn derin şîvê çêdikin de gedê wê yî karê malê yî falan fîlan yanê dîsa jî yê tinemêr ewe de. Çuqu dişoxilî jî ber çavê wan nexuyayê. Yanê xwe bikujî jî ber çavê wan nexuyayê. Ewsa em dikin em çî dikin çavalamîş dikin dîsa jî dibên hûn nakin. Yani em çi xwe bikin jî günün sonunda dibên hûn nakin. Evet. Naxwazin bibînin sankî. Naxwazin bibînin. Birayên te hene? Birayê min yek tene heye. Belê ew biçûk e an mezin e dixebitê? Na 21 salî ew jî li Îstanbulê dişuxile. Dema ew dişuxile û tu dişuxilî nêzîkatiya malbatê çawa dibe? Ailê çawa dibe? Mesela li te çawa dinêrin, li wî çawa dinêrin? Wala li wî hîn pir dinerin tabî. Bavê min mesela divê divê layên be xwe bixwe. Ê me zaten were me pere. Jin jî bixebitin bîne li me binêrin ne wisa. Dê pere tune. Ev ev li gor te ne neheqiye la. Zaten neheqî zaten ber wî ez pir dawê li wan dikim. Yani li malê hew şerê me ev e. Ez dibêm çima ferqa wî çi ye ferqa min çi ye? Ew jî dişoxile ez jî dişoxilim. Ketiye nav malbatê me jî ketiye nav hişê dê û bavê me jî ne wisa ev tişt. Îca divê jin çi bikin mesela li gor te? Yanî tu tu bî dê tu nêzîkatiyekê çawa nîşan bidî wek jinekê ciwan? Ez mesela berviya. Ez pir dawê li wan dikim zaten. Ber viya dibêm ya ez ê bişoxilim hûn ê perên bidin ya hûn ê emega min qarşilamîş bikin ya jî ez dibêm ez naşoxilim ez mala xwe de rûnim madem kî were ye. Zaten çiqo em dişoxilin jî dibêm hûn naşoxilin naşoxilin. Ez dibêm tam o zaman ez êdî naşoxilim kî boyî tam neşoxilim. Halbuki tu bêtir dişoxilî. Mesela te got qedrê birayê min bêtir digirin ama tu em li derve dişoxilî. Ez bawerim birayê te nayê malê naxebitê. Tu çî malê jî dixebitî. Ne wisa? Wele mesela mala me zaten li gund e. Ez vira cem xwe xwe dimînim. Ez herim gund jî zaten îş dikim, kar dikim. Baxçeyê ev vire vire. Ez wana îş dikim. Ya di Tê sonê dibêm kar nakin. Belê gelekî spas dikim maliya ba. Belê temaşevanên me yên hêja em vê hefteyê jî bi mijara gelo jin di jiyana xebatê de bi zehmetiyên çawa re rû bi rû dimînin re li hemberî we bûn û em hatin dawiya bernameya xwe ya çi dibêje heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xeyr û xweşiyê de.